Dengê dinê belav bû. Ew Şengala mirengî di nav xwînê wenda bû. Di nav xwînê wenda bû. Me soxwariye bi ezda baweriya min xerab nebû. Baweriya min xerab nebî. Bîrkirin. Em ê hesabê komkujiya Êzidiyan a li Şengalê û qirkirina jinan bipirsin. Di ser êrîşê komkujî û qetlîama jinan e ku çeteyên DAIŞ'ê di sê Tebaxê 2014 de êrîşê Şengalê kir, 12 sal derbas bû. Hezaran keç û jinên me yên dîlgirtî hîna nehatine rizgarkirin û ev jenosîd bi fermî ji aliyê Iraqê ve nehatiye qebûlkirin. Wek Tevgera Azadiya Jinên Êzîdî em rizgarkirina wan hêsîran wek erkê ser milê xwe dibînin. Ew çolê de çi hat serê gelê Şengalê Em hemû bi hev re dîtin û me jiyan kir. Ê ji Şengalê heta li Amedê gelê Şengalê bi meşe hatin. Bi rojan ne av ne xwarin vexwarin. Ew Şengalên ku ew komkujî hat çêkirin bi rastî jî ne gelê tenê Şengalî û Ezîdî bûn, ew gelên Rojhilata Navîn û cîhanê re çêbû. Hezar bin dişe ji têra nêze emrê xwe dikir fetisê ji têra av nebû û teyare hat av berda ji me. 3 Ağustos 2014'te Şengal'de Ezidi halkına yönelik gerçekleştirilen katliamın yıl dönümü bugün. Şengal'de yaşananlar yalnızca bir katliam değil, Ezidi halkının inancını, kültürünü, tarihsel hafızasını ve varlığını yok etmeye yönelik sistematik bir saldırıydı. Ağustos'u unutmadık, unutturmayacağız. Şengal'de gerçekleştirilen Ezidi soykırımı ve kadın kırımının hesabını soracağız. 3 Ağustos 2014'te IŞİD çetelerinin Şengal'e yönelik gerçekleştirdiği soykırım ve kadın kırımı saldırısının üzerinden 12 yıl geçti. İnsanların gözleri önünde yaşanan bu saldırı yalnızca Ezidi halkına değil, kadınların varlığına, kimliğine, inancına, tarihine ve ortak insanlık değerlerine yönelmiş örgütlü bir yok etme politikasıydı. Kadın bedenini savaşın ganimetine dönüştüren erkek egemen zihniyetin en vahşi biçimde tezahür ettiği sistematik bir kadın kırımıdır. Uluslararası güçler, bölge devletleri ve küresel kurumlar bunun durduracak iradeye göstermemiş, sessizlikleriyle bu suça ortak olmuşlardır. Cerdevanê min ê nîvî çûn seyê çiyayê Kurdistanê Xwedê nîvî ji hesûzê danê lê Tirkiyê wê ve Heta cerdevanê bi cerdê bê porika serê min ê biweşe Kil çû û kê min ê lê bikevin erdê. Bijî berxwedana Şengalê! Bijî berxwedana Şengalê! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! 74. Ferman olarak tanımlanan bu soykırımda binlerce kişi katledilmiş, çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu 6417 kişi kaçırılmıştır. Binlerce Ezidi kadın köle pazarlarında satılmış, her türlü cinsel saldırının ve şiddetin hedefi olmuştur. Katliamın üzerinden 12 yıl geçmiş olmasına rağmen 2700 kadın ve çocuğun akıbeti hala bilinmemektedir. Em vê qetilhama Şengolê şermezar dikin. Ku gelê Şengalê hê jî aqûbeta wan ne diyar e. Mixabin 12 sal berê sisê tebaxê 2014 cîhan hemû çavê xwe ji gelê Şengalê ji gelê Êzîdixan re girt. Xwên gemar binpê dikin çand, kon, nan û dan. 148 jin û 2869 mêr hene. Di operasyonê rizgarkirinê ku ji aliyê YPG û YPJ'ê ve pêk hat, 3537 Êzidî hatin rizgarkirin.